Niha jî ez ê berê xwe bidime cem Xanim Besê Ebdî, endama Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Xanim Besê dembaş, eger te bêhtir ronahiyê bixî ser çalakiya xwe de ku we serdana malbata herdu şehîdên pêşmerge kir, cejna xwe bi çawa birêvebirin dayika herdu şehîdan, malbata wan, babê wan, gotina wan çi bû di roja cejnê de? Di pêşiyê de ez cejna hemî kesên Kurd ez bijim destpêkê û kesên misilman bi hatina cejna cejna Remezanê weke weke em Kurd dibêjin û cejna hemî karmandê arkê jî ez pîroz dikim. Keko her wekî hatiye naskirin di kultura me de di mejiyê me Kurdan de Kurdên misilman ev roj rojek pîroz e li rex me. Pîrozbahiya wê şaxveda ye li ser du astek jî him jî astê dînî him jî astê civatî di nav me de hatiye naskirin. Ev ev cejna he divê mirov seredana hevdu bikin, dilê xweşiyê ji hev re bixwazin, xêrê û xweşiyê ji her kesî re bixwazin. Em weke partî li her derê me dest bi seredana kir. Nav xelkê xwe, nav kes û karên xwe geran ji ber wê dilxweşiyê bidin wan. Lê ya wekî erkek ji her tiştî meztir pê wan. Halo? Belê berdewam be xanim. Halo? Dengê te tê berdewam be. Halo. Kesên taybet kesên ku dê bavê wan li va deran mayîn, malbatê wan li va deran mayîn, ew wacibe li ser me weke Partî Demokrat Kurdistan Sûriya em herin wa bibînin, dilxweşiyê û xêrê ji wan re bixwazin. Em weke ez bêjim rêxistina deştê ya herêma Dêrikê ji ber ku gelek rêxistinên partî hene ev kar bi taybet rêxistina deştê pê rabî. Û wek bêjin fir'ê wê mintiqê û mintiqiya wê em pê rabîn vî karî seredana malbata herdu şehîda kirin. Şehîd Mehdî Silêman yê ku çeperên şer de di piştî dema şer dema hicûm kirîn li ser Kurdistanê ew bîn û ew kesên ji wa pêşmerga bîn ji wa şehîda bîn yê ku beramberiya wê hovana Heşdi Şabî kirî wa kesê xwestin tunebînê ji Kurda re bînin tunebînê Kurdistanê ku Kurdistanê bi dawî bînin ev ji wa kesa bîn kesên ku laşê xwe kirin çeper ji ku bo wê projeyî tune bikin. Ji ber welê yanî heger me tiştekî lê bê me çûbê me dil xweş xweşkirinek ji wa xwestibê lê mixabin mînin dê û bawê şehîda dilkul û dilkovan in her keyfa xwe jî di vê pêkavê re anîn her di me re hatin ew jî li ser gora Fatihe xwendin lê dîsa wek bêje hêstirên Dayike Dilkovan ji ber ku wek bêjin kezeba xwe ya şîrîn ji dest xwe dane divê ewa jî dixwest ku di vê rojê de ew xortê wa jî wek me hemiya bin mirê milê hevala re di ku ev cejnê he pîroz kiriba û nêv hevala de belê mixabin ewa xwe gorî Kurdistanê kirin. Me tiştik nekiriye gor tişta va xorta kirî va şehîda dayî jiyanê xwe Baş e xanim Besê ez dixwazim. Her wiha ji ber ez ji bîr nekim şehîd Fexredîn Mihemed jî ew jî şehîdekî yê pêşmerga her du di gundê Rikavan e yê me em çûn li ser mezarê her du ji ber ku her du di çarçova karê me yê tenzîmî em weke rêxistina deştê me her du pêk anîn. Baş e xanim Besê ez dixwazim bes te gotina malbata her du şehîdan jî Di vê cejnê de çi digotin, çi ji we re gotin, daxwaza we, peyama we çi bû? Keyfa xwe gelek anînin ji ber pê keyfxweş bin dema dibînin ku partiya we wa ji bîr nakin servedanê we tên wek min pêşî jî gotî erê her ku lawa her ku vana we bi dilê we de lê dîsanê dilxweş bin û me ew ji bîr nekirine û me çûne me xwestiye em pîrozbahiya wa cejnê de bikin û em jî beşdariya wa bikin ku erê kurê hewa ne şehîd bûye lê em jî beşdarê vê tiştê ne û spasî kirin tevlî gerek em destê wa maçî bikin ne spasiya me bê kirin lê bi hestekî bilind û dilekî xweş û Dîsanê wa jî weke her kesî sozê xwe nuh kirin ku erê kurên wa şehîd bê lê wê berdewam bin li ser vê rêbazê û ser karê kurdayetiyê û heta çi tişta ji wa bê xwestin. Gelek spas ji bo xanim Besîa Ebdê endama Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê û tu gel min bûyî gelek spas.